Belê hêjayan wek em dizan ku Şerîfo hunermendê Qamişloka Evînê careke dî straneke nû klîpeke nû li ser Kurdan bi taybet di vê heyvê de heyva Adarê de belav kiriye em beşekî ji we re veguhêzin. Zorê ne bi dorê, biguherînin rolê, dinya hildin jorê, Dihok û Mexmûrê, ala rengîn xuyayê li Mehabat û Hewlêrê, govend lêdin def û daholê. Tilînin, tilînin, Kurd li pişta min in, ê nêzîkî ala min bibe dijminê min in, yekin, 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 yek dest û parçekin. Navê vê klîpê Kîne Hûn Kîne bi hatiye tomar kirin. Şerîfo ev klîpê amade kiriye li derveyî welat. Piştî ku derket derveyî welat klîpên cûra bi cûr belav kiriye û berhem aniye. Armanca Şerîf ji vê klîpê ku behsa Kurdan dike, behsa gelek bajarên Kurdî dike, behsa yekgirtiyê dike, dixwaze herdem Kurd yek dest bin, yek helbest bin wekû me dê amaje kiriye ku ji gotin û awazên Şerîf Omerî bi xwe ne herwisa wênegir Mesûd Mihemed e bi navê Kîne Hûn Kîne tomar kiriye. Em beşekî ji we re veguhêzin. Ji gelê arîne. Firarê serê çiyan in negirtî xwînî ne, bi milyonan henin ne bê xwedî ne, xwedî maf in, xwedî dîrok û kultûr in, hildin. Şerîfo ev klîpê amade kiriye li derveyî welat. Piştî ku derket derveyî welat klîpên cûra bi cûr belav kiriye û berhem aniye. Armanca Şerîf ji vê klîpê ku behsa Kurdan dike, behsa gelek bajarên Kurdî dike, behsa yekgirtiyê dike, dixwaze herdem Kurd yek dest bin, yek helbest bin. Wekû me dê amaje kiriye ku ji gotin û awazên Şerîf Omerî bi xwe ne herwisa wênegir Mesûd Mihemed e bi navê Kîne Hûn Kîne tomar kiriye. Em beşekî ji we re veguhêzin. Ji gelê arîne. Firarê serê çiyan in negirtî xwînî ne, bi milyonan henin ne bê xwedî ne, xwedî maf in, xwedî dîrok û kultûr in, hildin.